Ciwan Haco. Hinek stranên wî hene, stranên ku gelekî kevin in. Di destpêka xwe ya karê hunerî de Ciwan bi wan stranan hatiye naskirin, meşhûr bûye. Yek ji wan stranan strana Emîne ye. Ciwan Haco dema ku ew stran gotiye hûn zanin çend salî bûye? 14 salî bûye. Xwişka wî Dîlberê gotinên wê stranê nivîsandine. Lê Ciwan bi xwe muzîka wê çêkiriye. Li Tirbe Spiyê jî Ciwan strana Emîne tomar kiriye û kasêtek jî bi wî navî derxistiye. Belkî hûn ê bêguman hûn hemû wê stranê zanin, Emîne, Emîne, nazdar û şîrîn e, bejna te rengîn e, rûyê te zêrîn e. Me ji we re çi kiriye? Ciwan berî du rojan ew stran bi awayekî live, zindî got. Me strana wî ya kevn jî anî. Dema ku dengê ciwan dengekî din e, Lê gudarî kin, li her du emîneyên Ciwan Haco temaşe bikin, yek ya gelekî kevn e, yek jî ya duh e. Emîne emîne Nazar û şêrîne Îro tê ji min dûr ketiye Lê çavên te nabîne. Mînay nazdar û şêrînay Bejna te renginay Rûyê te zêrînay Îro tu ji min dûr ketiya rê Çavêm te nabînay Îro tu ji min dûr ketiya rê çavêm te nabîna. Emîna Emîna nazdar û şêrîna Îro tu ji min dûr ketiya rê çavêm te nabîna. Em her demê ji te hez dikin ciwan. Hem berê. Hem niha û hem jî di dema pêş de tê her demê ciwanê şîrîn û ciwan di dilê me de bî. Yanî dengê te her demê xweş e. Hûn jî mala we ava temaşevanên hêja ku we temaşe kir heta sibe saet heft dîsa ji vê derê li gel we me xatirê we.